Seyîd Rizayê 74 salî tevî kurê xwe yê 14 salî û pênc rêber û ciwanên Kurd 15 Çireya Paşîna 1937 li Xarpêtê hatin darvekirin, heta niha jî cihê gorê wan nayê eşkerekirin. Gelo çi bû sedemê fermana Kurdên Elewî yên Dêrsimê darvekirina kalekî 74 salî û zarokekî 14 salî bi awayekê fermî? Piştî rûxana Împaratoriya Osmaniyan wek paşmayiya împaratoriyê Komara Tirkan hat damezrandin. Bi ya damezrînerên komarê sedemê belavbûna împaratorî pirnetewî, pirdînî, pirmezhebî û pirçandî bû. Ji ber vê dest bi avakirina dewletek yek ziman, yek netew, yek dîn, yek mezheb û yek ala kirin. Piştî komelkujiyên Palu, Pîran, Agirî û Zîlanê dor hatibû Dêrsimê ku sedan sal bû bi kurdayetî û bawermendiya xwe ya taybet xweser dijiyan. Gund û çiyayên Dêrsimê ku beşeke Çewlîk, Erzîncan, Sêwas û Xarpêtê jî li xwe digire, bi firokeyan hatin bombebarankirin, bost bi bost hatin dagirkirin, gazên kîmyayî û jehrî hatin bikaranîn. Li gor çavkaniyên serbixwe, zêdetirî 50,000 Kurdên Elewî hatin kuştin, deh hezaran kes derbeder bûn, herî kêm 5000 zarokên bê dê û bav mane radestî efser û serbazên Tirk hatin kirin ku peymanên navnetewî tenê bi zorê girtina zarokan jenosayd dizane. Seyîd Riza bo danûsandinan û dawîkirina xwînê Îlona 1937 bo Erzîncanê tê vexwendin, bi gihîştinê re tê derdestkirin û bi dadgehkirineke serbazî biryara bidarvekirinê tê dayîn. Li gor belgeyên dawî Mustafa Kemal beriya darvekirinê serdana Xarpêtê dike û bi Seyîd Riza re hevdîtin dike û dixwaze ji ber hemû tiştan Seyîd Riza lêborînê bixwaze. Lê Seyîd Riza dibêje, Ez bi direw û lîstikên we tê negihîştim. Ev ji min re bû derd. Lê min xwe li hember we neçemand, bila ev jî ji we re bibe derd. Her çend desthilata AK Partî li ser jenosayda Dêrsimê rexneyên tund li desthilatê wê demê yê CHP digire jî heta niha rûbirûbûneke rasteqîn nehatiye kirin. Hê jî belgeyên fermî yên qirkirinê nehatine eşkerekirin û hê jî cihê dehan goran nayên nîşandan.